هێزن شەرکردن ئەمریکی لە عێراقی هاتن ڤەکێشان بڤێژ ژمارە سەربازن ئەمریکی لە وی وڵاتی گەیشتە کەمتر ji 5,000 سەربازە. سەربازن مایî هێزن alîkar û şîretîkirinin her wekî leşkir dibêje û karê serekiyê wan alîkarîkirina hêzên Iraqiyê da ku şiyanên xwe zêde bikin ji bo parastina tenahiya welatî. General Ray Odierno dibêjit Iraqî amade ne welatê xwe parêzin, belê hêzên Amerîkî jî amade ne nebtinê ji bo meşiqpêdana hêzên Iraqî, belê her wiha bo alîkarîkirina Iraqîya li demê tengaviye. Ew dibêjit me hêşta şiyanê leşkerê li Iraqê hene û eger pêtivî be li du daxwaza Iraqiyan em dê alîkariya wan kêin. General dibêjit pêtivî Iraqê şiyanên xwe yên dijî tîrûrê heta dawiya sala bêt pêş dibin, herçende wî pênaz kir ku hêzên Iraqî heta wî demê bi tevavî amade nabin. Generalê Karnişîn James Dubik ku berpirsê hîn û fêrkirina hêzên Iraqî bû li salên 2008 û 2009 hevbîr e li gel General Odierno. Ew dibêjît li berjewendiya stratêjiya Amerîkayê ku Iraq ya tenabit û pitir demokratîk bitûn wê neratiya gelên xwe biket. Li berjewendiya herî mezna me ye Iraq têkeliyên hevalînî li gel Amerîka û hevalbendên Rojavayê hebin. Michael O'Hanlon li Stûdiya Brookings dibêjit heta piştî dawiya sala bêt Iraqê di pêtivî bi alîkariya hebe ku hingî li dû rêkefnekê pêtiviya hemê hêzên Amerîkî li Iraqê bêne vekêşan. Ew dibêjit baweriya min leşkerên her du welata dixwazin ku têkeliyên wan berdewam bin. O'Hanlon her wiha dibêjit hebûna leşkerê Amerîkî li Iraqê dikare alîkariyê bike ji bo bersingirtina tund û alûziya nijadî û taifî. Ew dibêjit bi berçavgirtina kar û destkeftên her du aliyan û rabirdiya pirasteng ji ber çi em xwe rûbiriya metirsiya vekêşana pleza hêzên Amerîkî dikin ku ti rastî de ev karekî cîrane niye. Belê General Dubik dibêjit ku pêtivî rêberên Iraqî daxwaza mana hêzên Amerîkî bikin piştî sala 2011 û ev yekes çê nabe heta hikûmeteka nû li Iraqê dêta adamezrandin. Dubik dibêjit hikûmeta Iraqê tiviye bête damezrandin û ew tiviye bizanin ku çarçîva qanûniya mana hêzên Amerîkî piştî sala 2011 bidayî têt û pêtiviya ew daxwaza mana serbaza bikin û pêtiviya hikûmet danûstandinê li ser vê pirsê bike. Li demê serbazên şerkerên Amerîkî li Iraqê derdikevin hêrişin bi bombeya li sinaserî welatî çê dibin û fişar û giranî li ser rêberên Iraqî zêde dibin ji bo pêkînana hikûmetekê. Belê bû siyasetvanên hevrek bi dawî hatina fermiya erkên şerîyên Amerîkî bîranîna kadiye ku paşeroja Iraqê li destê wan e. Ev raport li dengê Amerîka hat pêşkêşkirin.